Nobeta adaleti ya Emine Şen Yaşar, Ukureyi Ferit Şen Yaşar, dese du 26 rojin beyna berdi dome. Malbatı, liser hesabın huay yemed ya mecazi got, hatta ku dağvaza me ya hukuki bicih vere, emi ders ya tekoşina huay bernedin. Xizmên wendayan û rêveberên îhade yê Amedê, akûbeta Mehmet Can Ayşin ê di 7 Gulana 1994 de li gundekî li cih hat bin çapkirin û piş de jî agahî nehat girtin pirsîn. Li dijî êrişên hikûmeta Iraqê, Yekîtiya Êzîdiyên Efrînê û Tevgera Civaka Demokratîk Tevdem a Herêma Efrînê ji bo piştgiriya Şengalê konê çalakiyê vedan. Endama Meclis Reveber Akantona Heseke Berivan İsmail da zanin ku hevpeymana civaki derbasi konakha heri girin buya ugot hevpeymana civaki ve keviya gelan bu parasına mafi herkesiye. Be hezaran karker, ketkar, jin u civanin ku bi banga platforma ket u demokrasiye ya Amedê hatin cemhev jikada istasyonu bankirin u gotin hizame ya guhartina ve pergali heye. Li Taksim'e bi dahan kesin ku xwestin yekî gulanê piroz bikin û karkerin di yekî gulana 1977 de hatin qetilkirin ve birbînin rastî lêdanî hatin û hatin binçavkirin. Salek û heşt meh cezayê girtîgehê yê li siyasetmedara berê Aysel Tuluk an nexweşa Demansê hatibû birîn ji aliyê dadgeha îstinafê ve hat betalkirin. Dadgeha îstinafê ya ku dest nişan kir ku cezayê hatiye dayin der kanuniye bir yer betal kir û daxwaza jinû ve darzandinê kir. Li peş avahiya navenda giştiya HDP bi beralîkirina polîsan pevçûn derket. Bi pevçûnê re avahiya partiyê hat dorpêçkirin û amîrekî polîsan bi gotina ez ê te bi dîwar re bizmar bikim gef li wekîla HDP Ayşe Acar başaran xwar. Wekîlên jinên HDP bertek nîşanî gefxwarina polîsan a li ser Ayşe Acar başarandan û wiha gotin em ê li dijî vê êrişa li hemberî vîna bi milyonan kesan û jinan hatiye pêkanîn hîn bêhtir li ber xwe bidin û xwe birêxistin bikin. PKT'nin tiltemri bir armanca şermezarkınına erişen li ser Şengal'e dağhuyaniye kidan o da dağhuyaniye de erişen li hemberi Şengal'e şermezarkırın. Ligor Daniyen Sendikaya Karkerin Herema Başvuri Kurdistan'ı Jisala 2007'dan hatta 2022'an nezi de sudu se karkeran jiyana hoji destane jiber pergala heyi garantiya parasına jiyana van nine. Li navçeya Veran Şar Arrihayê Hulya Elkoç a 42 salî ji aliyê Mehmet Aslan ê ku berya salek biryara durxistinê girtibû hat qetilkirin. Li Tirkiye dimeha Nîsanê de 31 jin û 3 zarok hatin qetilkirin û 12 jin û zarokek jî bi awayekî guman jiyana xwe ji dest dan. Partiya Demokratîk a Gelan konferansa jinan a Herêma Behrareş li dar xist. Di êrişên çetên Daişî yên li paytexta Afganistan Kabilê hat pêkanîn de jineke jiyana xwe ji dest da û gelek kes jî birîndar bûn. Eniya berxwedana netewî ya Afganistanê ragihand ku li parêzgeha Baglanê di şerê bi Talibanê re du jinan jiyana xwe ji dest dane. Hejmara meha Gulanê ya Rojnameya Jinê Nevaya Jin bi sernavê helwest û xîret wê azad bike derket.